تیما بەرەڤانیە سڤیلا سووری ئەشکەرە کرد ku di heyama heftiyekê de ji ber encamdana êrişên rejîma Esed û Rûsya li ser bajarê Merat Numan li gundewarê Idlibê bi dehan welatiyên sivîl hatine kuştin û birîndar bûne. Di daxuyaniyekê de tîma berevaniya sivîl ragihand ku di heyama 6 rojên borî de ji ber gûrkirina êrişên rejîma Esed ji aliyekî ve û balafirên şer yên Rûsyê ji aliyekî din ve li ser bajarê Merat Numan li gundewarê Idlibê herî kêm 40 û 2 welatiyên sivîl di nav wan de 21 mêr û 9 jin û 12 zarok hebûn canê xwe ji dest dane. Li gel birîndarbûna 114 kesê din ku jin û zarok jî di nav wan de hene. Wekû tîma navhatî eşkere kiriye ku bajarê Merat Numan bi zêdetirî 138 operasyonên esmanî û 42 bermîlên teqîner û 237 top û 23 moşekan hate armanc kirin û serbar kir ku ji ber van êrişên tund û berdewamiya operasyonan bêhtirî 120 malbat an got 700 û 10 kes ji bajarê Merat Numan hatin derxistin ji bo deverê din ku şer û êriş lêkên tir e. Ji aliyê xwe ve jî tîma hevrêzkarê Bersivdanê doh pêşemê ragihandin ku di heyama 24 demjimêrên borî de bêhtirî 9000 sivîl ji bajarê Merat Numan derbeder bûne. Ev çend rojin û bajarê Merat Numan bi tundî ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve tê armanc kirin. Hev demê pêşveçûnên rejîmeyên bejayî li ser erdê ya herî dawî jî kontrolkirina wî ji bajarokê Teman a ber banga Îro.